Di bin şîara Yekîtiya Demokratîk dagirkeriyê binbixînin û xweserê demokratîk pêş bixînin û Sûriyekî demokratîk ava bikin. Kongra me ya heştemîn tê lidarxistin. Di bin vê şîarê de hem de îro lidarxistina ya kongrê em li her kesekî em pîroz dikin û ev kongre tevgê kongra heştê ye ku di nava wî de gelekî nîqaş hem de bi xwe re guhartinekî gelekî mezin bîne taybetî di hundirê vê merhalê ku em ezmekî gelekî mezin jiyan dikin ew jî neçareserkirina pirsgirêka Sûriyê û mudaxelekirinê dewletên ji derve taybetî dewleta Tirkiyê li Bakur Rojhilatê Sûriyê. Ku bi nîqaşên nava kongrê de, bi biryarên ku di nava kongrê de derbikeve, bibe esasekî hin ji bo ku ev dagirkerî di hundirê Bakur Rojavayê Sûriyê de û Rojhilatê Sûriyê de hem ev were wisa bidawîkirin û tu mudaxeleyên cuda li ser Sûriyê neyê çêkirin. Di eynî wext de ku em bikaribin ezma ku heye di hundirê Sûriyê de li gor wê çareserkirina wî bikaribin bidin çêkirin û xurtbûna wî ya demokratîk em bikaribin ava bikin em bikaribin çêbikin. Li gor wê tevekê weke PYD armanc û xebatê wê jî tevî vê avahî ye. Ser esasê demokrasîbûna Sûriyê bi awakî giştî PYD weke sal kar û xebatê xwe dide meşandin. Hêvevahî jî bimeşê ta ku em bigihîn armanca xwe yê dawî ew jî bi siyasetekî demokratîk û Sûriyeyekî her wiha azad û demokrat û wekev û hemû pêkhateyên ku hene di hundirê Sûriyê de bikaribin bi awakî wekev jiyan bikin. Niha li ser vê esasê tabekî ev nîqaş berdewam dikin û îro tabekî kongre hatiye lidarxistin, tevahî jî kongre berdewam dikin. Navê min Zozan e. Di Komîteya Amadekariya Kongrê de cî digirim. Kongrê heştemîn yê Partiya Yekîtiya Demokrat ku bi rihê demê tê avakirin û ku em hêvî dikin ku bi rastî jî ev kongrê bê bersivek ji bo demê bikaribe ku xebatekî bidî meşandin ber û avakirina Sûriyekî demokrat, Rojavakî azad û helbete ev jî bi hêzekî jin tê avakirin û îro jî di nava partiyê de dikarim bêjin hêzekî herî mezin ê ku rêbertiyê dike jî di alî jin de tê meşandin. Wekû jin rolekî serekî esasî di nava partiyê de tê lêyistandin ji ber ku Em dibên şoreşa me ya Rojava şoreşa jin e û ancak bi hebûna jin em bikaribin vê şoreşê bikin şoreşek demokratîk û em Sûriyekî demokratîk bidin avakirin. Ji ber ku bi rastî jî tabi'ê jin, ciyê ku jin, rengê jin tê de hebê, ciyekî ku bi xwe re azadî, wekhevî, aşitî û demokrasiyê pêş dixe. Ji bo navê jî em karin bêjin hemû hemû aliyên PYD de yê Partiya Yekîtiya Demokrat de, Jin li pêş e. Di xebatên nava gel de, tanzîmê de, di alî siyasî de, di her deyî de astekî xwe girtiye. Jin giştiye astekî ku bi rastî jî jinên siyasetmedar bikaribin derkevin rolekî serekî di vê xebat de bidin meşandin û em hêvî ne jî ciyekî ku ew qasî jin ciyê xwe tê de bigire wê serkeftinê mezin jî bi xwe re bidê avakirin. Wek endamên Meclisa PYD'ê Partiya Yekîtiya Demokratîk îro kongreyê wê heştemîn tê damezrandin. Bêguman ev kongir di qonaxeke girîng de derbas dibe, taybet milê Rojava û Bakurê Sûriye. Wek hûn zanin Şoreşa Rojava gavên mezin hatine avêtin hemû aliya de, çi milên siyasî, çi milên em bêjin leşkerî, çi milên diplomasî û civakî. Bêguman jî rola partiyên siyasî di avakirina Sîstema Rojava de girîng bû û pêşeng bû. Her wiha jî Partiya Yekîtiya Demokratîk ji we partiyê ku pêşengiya Şoreşa Rojava kir, karîbû gavên mezin hemû ala de weke çawa me gorê Rêveberiya Xweser ew gav avêt. Ew gav jî ser bingeha partiyên siyasî yê di herêmê de bêguman rola PYD'ê di pêşerojê de Ê roleka girîng hê bêhtirê dê meşandin bi hemû partiyên siyasiyê dî re ne wek partiyek em bêjin alî xwe yê hişmendiyê de alî xwe yê teng de kar bike bilakis partiyên dî jî hem yê kurdî hem em bêjin yê xiristiyan siryan ermen aşûr partiyên ereb hemû civakê jî weke em bêjin gotûbêj û xebatên berfereh wernekirin. Hêviyê me jî weke Meclisa Partiya Yekîtiya Demokrat di kongrê de biryarên mezin werine derxistin. Di wa biryara de jî di milê xwe yê pratîkî de, di milê xwe yê em bêjin siyasî de, di milê xwe yê heta civakî de, di rêxistinî de ku bibe bersiva vê herêmê. Ser vî esasî jî da careke dî bi navê mesa Partiya Yekîtiya Demokrat em kongreyên heştemîn pîroz dikin ji hemû gelê me. Hêviyê me bi serkeftinên mezin di pêşerojê de hene. Ev serkeftin jî bêguman bi xwîna pakrewanê me, şehîdê me, xwîna hemû xortên me û keçên me ye ku îro di qada leşkerî de, di qada ewlehiyê de, di qada civakî de xebat dikin. Ji bo vêna jî em serkeftinê dixwazin.